Lê belê gelê misilmana rast e, binêrin em gî misilman in elhamdulillah me îman bi Rebbê alemê ezze we celle kiriye. Elhamdulillah em nimê dikin, em rojiyê digirin, em zikatê didin, mal û milkê me hebê se em darin heca xwe citînin, yanî em zikirê dikin, yanî em tesbîhatê dikin, yanî em xêrê li însana dikin, yanî em emelê qenc û salih dikin semeda Xweda ezze we celle. Rebbê alemê wa emelana qebûl bike înşellah. Binêrin alimekî me kurmanca Bediuzzeman Seîdî Nursî di nav kîtabê xwe yê Rîsaleyê Nûr de di gotineke xwe de wisa dibêje ji me re, dibêje ku emelê we de dustûra we yê ewil dikê rizayê îlahî bê. Heger emelê we de rizayê îlahî tune bê se tu qedr û qîmeta wê emelê li ba Rebbê alemê tune. Heger emelê we ne semeda Xwedê bê se, çiqasî ew emela mezin di wê bira mezin biwê, li cem Rebbê alemê ew emeleke biçûk e, ew emeleke bê qedr û bê qîmet e. Yanî ê emela qîmetli dikî niyet e. Yanî niyetê me ra ku ney rizayê îlahî bê se, tu qedr û qîmeta wê emelê li huzûra Rebbê alemê tune. Pêxemberê me Hezretî Muhammed, Sallallahu aleyhi we sellem, hîcret kir hate bajarê Medînê, rewû ji misilmanan re tarîxa Îslamê de cara sifteh li bajarê Medînê dikê xutbekê îrad bike, yanî xutbê dikê ji misilmanan re bixûnê ye. Misilman meraq dikin li bajarê Medînê Resûlê Ekrem dikê bi çi gotinê dest bi xutbê xwe bike ye. Pêxemberê Xwedê radibê mînberê, selat û selama tînê, hemd dikê ji Rebbê alemê re, zikir dikê navê Xweda Ezze we Celle, paşê dibêjê ku, Înnemel e'malu binniyet, emelê me re li gorey niyetê me re ye, yanî emel li gorey niyetê ye, yanî niyetê te rizay îlahi bê se, qedr û qîmeteke wê emelê li ba Xwedê heye. Niyetê te ne rizayê îlahî bê se jî, çiqasî mezin diwê ew emelê te bira mezin biwê, ti qedr wê qîmeta wê emelê li ba Rebbê alemê ezze we celle tune. Binêrin pêxemberê Xwedê rokê li mizgeftê rûniştiye xarê ye di nav sehabiya de. Ji sehabiya pirsikê diwê gelê sehabiyano, Gelê sehabiyano, dibê men muflîsû, ew kesê îflas kirî kî ye? Sehabiyek dibêje ya Resûlallah ew kesê îflas kirî ew kesay Xwedê mal dayê kî ye, milk dayê kî ye ama hatiye li sifrê sekinî ye. Îşte wî îflas kiriye ya Resûlallah. Dibêje tu doxri dibêjiye, rast dibêjiye ama va gotinê te semede dunyê rast e. Semeda axîretê ê îflas kiriye û kesay li serê dinê emelê qenc, emelê salih dikê. Tê huzûra Rebbê alemê dikê hesêw bidê. Kîtaba wî didine dest, kîtaba xwe vedikê, carê li kîtaba xwe dimeyzînê, berê xwe didê kê ku tu emel, tu qedir, tu qîmet, tiştek di kîtaba wî de tune. Kîtabeke vale dane dest te. Ya Rabbî, ev çi halê vê kîtabê ye? Min nimê kir, min rojê girt, min zikat da, min derdê misilmana derman kir, min rehm li misilmana kir, ama ez berê xwe didime kîtaba xwe, ya Rabbî, kîtaba min vale, tiştek tê tune, ya Rabbî. Rebbê alemê diwêje ku misilman, rast e ev emelana te hemî kirin, ama te semede nefsê kir, ama te semede rûmetiyê kir, ama te ji bo însana, te ji bo mirova kir. Ji ber wê çendê kîtaba te evroke vale ye. Ew însana li wê derê îflas dike. Ê îflas kirî ew e, Xweda Ezze we Celle me ji wan neke înşellah. Dema ku ez kîtabê hedîsa kîtabê Îmam Buxarî vedikim, li wê derê de rîwayetek derbas dibe. Ku ez wê rîwayetê dixwînim, ar bi mêlakê min dikeve, ar bi kezewê min dikeve, cigerê min dişewite. Ew rîwayeta çi ez bi we re pare vekim, bira ar evroke li cigerê we keve jî. Hele berê xwe bidinê kê berê xwe, semede çi ar bi cigerê min dikeve ye. Pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dibêje ku, Roja qiyametê li erdê mehşerê dema ku hesab hate xwestin, dema ku mêzîn hate danîn, misilman û însan darin hesabê xwe didin, Xweda Ezze we Celle li ser wî hesabî sekiniye, Xwedanê roja mezin Rebbê alemê ye. Xêncey Rebbê alemê kes dikê wê roy şorê nekiye, kes dikê neaxifiye, Xweda Ezze we Celle dikê hesaba pirskiye. Qebîlek, qefîlek yanî civatek tê huzûra Rebbê Alemî Ezze we Celle. Xweda Ezze we Celle jê pirs dike, Ey qûlê min, ey ebdê min, we li ser rûyê dinê ji bo min çi kir? Te semede min li serê dinyayê te çi kir? Ew kesa alim e, li serê dinê ilim xwendiye. Ew kesa dibêje ku ya Rabbî, yaşê min şeş bûn, heft bûn, heşt bûn, ez derketim, min mala xwe terikan, bav û diyê xwe terikan, min axa xwe terikan, semede ilmê Îslamê, semede îlîm, ya Rabbî ez derketime rê, ez çûme medresa, ez çûme. Were ber destê alima, min ilmê xwe zêde kir, min Quran hifiz kir, ya Rabbî ez bûme alimek, ya Rabbî min feqe gehîştandinêkê, ya Rabbî min medrese ava kirin, ya Rabbî min însan hanîne ser hîdayetê, ya Rabbî min kîtab nivîsîn, ya Rabbî min dînê mubîn Îslam bilav kir li nav mirovan. Rebbê alemê dibêje rast e te ev tiştana hemî kirin, rast e te ilim tedrîs kir, rast e te feqe gehîştandinê kir, rast e te evene hemî kirin, ama ey qûlê min, ey ebdê min, te evene semede min nekirin, te evene semede nefsê xwe kirin, te evene semede rûmetiyê kirin, te evene ji bo nefsê kirin, semede wê ey qûlê min ev rûke ji te re tu xêr, tu sewab tune, destê evey bîrin li ser difna bûne cehennemê. Ew alima darê cehennemê, Xuda Ezze we Celle min ji wan kesan nekê, me ji wan kesan nekê. Yanî misilman te hîro ilim tedrîs kir, yanî ev roke tu li mizgeftê ji misilmanan re xutbê îrad dikiye, tu we'z û şîret û nesîheta li misilmanan dikiye li mescîdê, li mizgeftê, heger vê emelê tu ji bo rizayê Xwedê nakiye se, semede ratibê xwe, semede nefsê xwe, semede rûmetiyê li nav civata de ku tu diaxifiye, Got semede însana semede mirova semedê ku misilman ji te re çepika lêxin got tu feqa digeyînê kî ye yanî tu öğrenciya mezin dikî yanî tu mizgefta ava dikî se alimê min xocê min wellehî te mala xwe şewitan vê çendê meke semede xwedê bike tu dikê biaxifî semede xwedê biaxife tu dikê kitabekê binivêsî semede Rebbê alemê binivêse Yanî di hereketê te de bira rizayê îlahî hebê. Hegerê tu ji bo Xwedê nekî se wellehî ew emelê te valeyê tu qedr û qîmeta wê emelê li ba Rebbê alemê tune ye. Ya dudiya tê huzûra Rebbê alemê zengîn e. Xweda Ezze we Celle jê pirs dikê, Zengînê min, pekî te çi kir li ser rûyê dinyayê? Ya Rabbî, elhamdulîllah te ez maldevan kirim, te mal da min, milk da min. Ya Rabbî, min gişkî rêka te de xerc kir. Ya Rabbî min derd destê misilmana girt. Ya Rabbî min derdê misilmana derman kir. Ya Rabbî min xêr li yêtîma kir, li sêwiya kir, li belengaza kir. Ya Rabbî min destê xwe li ser misilmana re girt, min rehm li yêtîm û sêwiyê misilmana kir. Va mala min riya te de xerc kir, min zikata vî malî da, min heca xwe kir ya Rabbî. Xuda Ezze we Celle dibêje rast e, zengînê min, te va çendana hemî kirin, ama bes te jî semede rizayê min nekir, te semede însana semede mirova kir. Te got ku, bira însan bêjin ku hele binêre zengînê me çiqasî zengînekî xêrdar e, hele tu li vî maldevanî me binêre çiqasî canmêr e, destî misilmana digirîye, zikatê xwe didêye, yanî te semede nefsê kir, te semede rizayê min nekir, destê eveyî jî bîrin bone cehennemê. Ew zengîna jî ew tucara jî darê cehennemê Xweda Ezze we Celle me ji wa zengînê rûreş neke înşellah. Paşê qebîleke din, qefîleke din, civateke din tê huzûra Rebbê alemê, Xweda Ezze we Celle ji wan yekî pirs dike, Qulê min, ebdê min, te ji boî min li ser rûyê dinyayê te çi kir? Ya Rabbî elhamdulîllah yaşê min şanzdeh ûn, hevdeh ûn, hejdeh ûn. Ya Rabbî semede Îslamê, semede îmanê ez derketime riya cîhadê. Ya Rabbî min malê xwe, milkê xwe, ewladê xwe, pîreka xwe min terikan ya Rabbî. Ya Rabbî semede te ez derketime hîcretê, semedê îlayî kelîmetullah ez ji vî alî dinyayê bûme vî alî dinyayê, min mala xwe terikan, min axa xwe terikan ya Rabbî. Min cîhad kir riya te de, paşê ya Rabbî, em ketine herbê, ciyê xwe hat sekinî, zeman hat sekinî, ev xûna xwe min riya te de rijan ya Rabbî, ez bûme şehîd ya Rabbî. Xweda Ezze we Celle dibêje rast e tu bûyî şehîd, rast e te cîhad kir, rast e te axa xwe terikan, ama ey qûlê min, ebdê min, te ev emelana semede rizay min nekirin, ev emelana te bes semede însana kirin, semede mirova, Te va emelana semede nefsê kirin, semede pera kirin, semede dinyayê kirin. Te va şehîdlixiya semede dinyayê kir, semede pera kir, semede mirova kir. Bira mirov bêjin ku çiqasî egîd e, egîdekî mezin e, çiqasî canmêr e, çiqasî em bêjin ney tirs e, egîdekî mezin e te semede însana kir, te semede rizayê min nekir. Destê eveyî jî bon bîrin bone cehennemê. Gelê misilmana di emelê me de heger niyetê me ne sehîh bê, niyetê me ne bes semede rizay Rebbê alemê wê se, wellehî ti qedr û qîmeta wê emelê li dergayê îlahî tune. Emelê me bira semede Xwedê wê. Binêrin. Alim, mane em destê xwe li ber alima girê didin, mane semede wî ilmî em hurmetê ji alima dikin. Ma evroke ti ferqa min û ferqa hewe heye? Na, ama yaşê min 29 in ku ez zarme civatekê, alem li ber min radiwê li ser piya disekinê. Çima? Ma semede dev û difinê min, ma semede birû bijangê min? Na, ne semede tazeyê min xaşikê min, semede wî ilmî yanî xatira Quranê yanî xatira ilmê Îslamê radibin li ser piya disekinin. Yanî berê xwe bidinê ki alim li ser dinyayê çiqasî meqameke mezin e. Tu dixwînî, dixwînî tu dibî alim. Binêrin zengîn, tu dişuxulî, dişuxulî, tu ne diwî rû ye ne diwî şev e tu diwî zengîn. Zengînê xêrdar ma tiştek ji wê mesir heye? Va mizgeftê welatî me bi destê kê hatine avakirin? Va medresena bi destê kê têne xwedîkirin? Bi destê zengînayê. Zengînlixî nîmeteke mezin e, ama gote wê zengînlixî xwe semede Xwedê nekîse, semede Rebbê alemê gote riyê Xwedê de xerc nekîse, wellehî ti qedr û qîmeta wê zengînlixî tune. Pekî lê şehîd, şehîd, qeyne piştê pêxemberlixî meqama tewre bilind meqama şehîdayê, qeyne şehîdlixî meqameke wiqasîye mezin e, qey ti xûnê xwe riyê Xwedê de didiye, ma çiştekî ji cên şêrîntir li serê dinyayê heye? Na! Can ê tewrî şêrîn e, yanî can ji her tiştî şêrîntir e. Tu canî xwe riya Xwedê de didiye, tu canî xwe didiye, tu diwî şehîd e. Heger semede Xwedê, bes semede rizay Rebbê alemê, bes semede Îslamê gote wî canî xwe nadiye se, şehîdê min, qusûrê min efî ke. Xwedanê vê gotinê Pêxemberê me Hezretî Muhammed eleyhî selatu weselam e. Tu jî çûyî cehennemê. Xweda Ezze wecelle me ji agirê cehennemê bisitirîne înşellah. Werin em emniyetê xwe tehsîs bikin, werin emniyetê xwe pêş çavê xwe re derbas bikin, werin ku em dikê emelekê bikin se, werin vê emelê em semeda Xweda Ezze we Celle bikin. Ev roke li vê derê em mizgeftekê ava dikine, yanî em alîkariyekê ji we dixwazine, win kêm zêde her kes destê xwe davêne ber mizgeftê win alîkariya mizgeftê dikin. Binêrin heger win vê alîkariyê win semeda Xwedê nakine se, bira li gundê min mizgeftek hewê, Ez pera bidime mizgeftê, bira, pîreka min e mal, bêjê, mêrê min, tu çi canmêrî te pere dane mizgeftê, an cîranê min bêjê te pere da mizgeftê, an bav û dayikê min bêjê ku eferim ji te re kurê min, te destê xwe avête ber mizgeftê te alîkariya mizgeftê kir. Hegerê tu semede gundê xwe, mal û meriyê xwe got alîkariya mizgeftê dikî ese, te haca Xwedê tune, xebera te ji Rebbê alemê tune. Hegerê tu ji boy rizay Rebbê alemê alîkariya mizgeftê nakî ese, Wellehî ezîzê min, dest ji mizgeftê berde, alîkariya mizgeftê meke ezîzê min, alîkariya mizgeftê meke, here ji xwe re wa parê xwe ji loqentekê rûne bixwe, ji vî halî xêrtir û çêtir e. Semede wê gelê misilmana, gelê cemaatê, ez li çavê we maçî dikim, werin em emelê xwe semede Xwedê bikin, werin bira emelê me semede rizayê Rebbê alemê wê, Heger emelê me semede Xuda Ezze ve Celle bin se, wellehî ku emelê me de kêmayî, qusûr, xeletî hebin se jî, Xuda Ezze ve Celle kefîlê wê emelê ye, Rebbê alemê wê emelê qebûl dike. Înşellah emelê me jî ji me qebûl bike, nimêja me yê xutbê qebûl bike, em dikê guhiyê xwe bidine xutbê, wê xutbê ji me qebûl bike, nimêja înê qebûl bike. Rebbê alemî Ezze ve Celle destê me giya bi hevdi re li darê cennetê bigeyne hevdi înşellah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Riza elillah em ê bixwînin sureyê El Fatiha.